دوست و هەواڵێ هێژا دەماوە خۆش بێ. ڕاستی گوتنێکی کورت و هێسانە لێ پڕ کوور و بواتەیە. ژیان civak û welat ne li ser dere û xapandinان lê li ser rastiyan tên avakirin. Mirov, civak û welat û me jî bi rastiyan mezin dibin, ne bi dere û xapandinan. Rastî tal in lê divê mirovan bêje. Rastî dijwar in lê heyfa mirov berê xwe bide dere û xapandinan û pişta xwe bide rastiyê û pişta xwe bi dere û xapandinan xurt bike. Nirx û bedelên rastiyê gelekî giran in lê encamên dere û xapandinê li ser mirov, li ser civak û welatan gelekî kambax in. Rastî ti carî xwe ji me ve naşêre lê hinek kes hene yan jî alî yan jî rejîm dixwazin rastiyê veşêrin û naxwazin em û rastiyê hevdû nas bikin. Berê bav û kalê me gotin xwe rûnê û rast biaxif. Ez jî dibêjim xem nake xwe rûnê lê rast bifikir, rast biaxif, rast bimeş û rast kar bik û rast bijî. Gera li pey rastiyê ya gelekî dijwar, xweştir e û şêrîntir e ji xewa di himbêza xapandin û derewan de. Gera li pey rastiyê a gelekî dijwar, çêtir e, paktir e, paqiştir e ji xweveşartina li pişt dere û xapandinan de. Hin kes hene ji rastiyê direelin, dilerizin, ditirsin û direvin, mirina xwe di rastiyê de dibînin. û hin kes hene ji rastiyê hez dikin, amade ne ji bo rastiyê û di ber rastiyê de jiyana xwe bidin û didin. Werin em bi hev re hewl bidin li rastiyê bigerin. Werin em bi hev re pirsên rast bilivînin û li ber sivên rast bigerin. Werin em bi hev re rastiyê bibînin û bêjin û bigihînin kesên ku pêwistiya wan bi rastiyê heye. Jiyan bi rastî xweş e. Jiyan digel rastiyan xweş dibe, geş dibe û pêş dikeve. Li benda we me.